الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê, Her rik'etê sinetê nimê sibê xeyrun mine dunya we ma fîha. Însanek di rokê de kê çi derxê? Got heger tu bi tirlyonan derxî, heger tu bi hezaran îş bikî peran derxî, Qazemişkî peran bikisibî. Çiqas pere wê rê derxî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ew di rik'et sinetê nimê sibê xeyrun mine'd-dunya we ma fîha. Ji dinê û î dinê de gî jê çêtir e xeyrî zikrî Xwedê Teala. Û Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê dibêje, Ve beşşiril meşşaîne fi'z-zulemi bi nûrî tami yewmel qiyameh. Mizgînê wa însana de ew ê şevê reş de dimeşin, darine camiyan, mizgînê wan de ino nûrê wan e kamil e rê qiyametê. Kerametê nimê sibê pir e gelê misilmanan. Ew însanî ku rê sar de, rê qerimî de radibe avê destmêhîl tîne bi wê avê qerimî, sebê rizabûnê Xwedê Tealan. Ew cê germ diterikînê sebê rizabûnê Xwedê Tealan û tê malê Xwedê Tealan, Xwedê Tealan ecrî vî ji xwe bîr nake. Ecrî vî we zêde pê dê. Te rabûyî, te deşe va her tiştî kir. Sebî rizabûnê Xwedê Tealan û Xwedê jî Kerîm e, ecrî te winda nake haşa Xwedê Tealan. Gelê misilmanan, fedlê nimê sibê pir e. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, heger însan zanibe çiqas ku ecrî nimê sibê ye, heger bi xweşê ba, wê raba bata nimê cum'atê bikira, nimê sibê ser ra derbas nadibû. Î dixwaze û kê hifzê Xwedê Tealan keve, di zimmetê Xwedê Tealan keve, nimê sibê dest xwe dermede gelê misilmanan. Di rik'et nimê sibê sinnet, pêxember dibêj dinêgî çêtir e, lê ferzê xwe çiqas ecr e. Fe Xwedê Tealan bi qismetê me kê, me neke ew ji însanê xafil, ew ê ku dinyayê xwe da digire, axretê xwe jî ji xwe bîr dike. Ew ê ku dinyayê xwe da digire, axretê xwe jî ji xwe bîr dike.